Li paytexta Dîmeşq çendîn sal bûn ev yekîne diha dîtin. Niha dar û ronahiyên Kirêsmisê li hemî cadeyên paytextê geş dikin. Par em nedişiyan li cada bên û biçîn ji bo pîrozkirina Kirîsmisê. Elektrîk nebû ji ber wê yekê me ronahî û xemla Kirîsmisê nedidî. Destpêka vê salê dewleta Sûrî rijd bû ku kontrola paytext Dîmeşq biketin û çekdarên dijber derbêxît. Dawî hatina şerî têwateya ku malbat êdî netirsin û bihên bahev û kom bibin û mûzîk û marşên Kirêsmisê vegerine ve ku bi salan e nethatin dîtin. فرح كبير يعني صاروا حتى من ناحية جيات الأولاد على الكنيسة. كيف خشيك مزنة إدي ما أو ترسانة مادا كو زارو قصدا ديري بكن نها زارو بتر بشدار دبن نها مالبات بدلكي رح تر زارو كن خواد إينن هزاران سivîl li paytext hatin kuştin di encama teqînên çekdarên dijber û hêrişên hikûmetên ku ji aliyê Rusya ve dihê pêştevanî kirin. Lê îsal Dîmeşq bi şêwekê cuda tê xweya kirin. آمادهکاریên کریسمسê gelek baş bê rêve diçin. Sala borî teqewtop hebûn. Lê vê salê herkes beşdar e. Ne tenê ji bo tayfekê, belkî bo hemû tayfên li Sûriyê. Ev şahî û peyamek gelek giring e ji bo aştiyê. Hîvîdarîn îsal bo her kesî baş bît û sala hezkirinê bît. Niha Dîmeşqa paytext hemî li jêr kontrola hêzên hikûmetê da ye. Ev têwateya ku Kirîsmisa îsal dêya aram be û rewş normalize be li welatekê ku şeran wêran kirî.